Selamun aleyküm temaşevanem banga haq tv. İro 24 adara sala 2023 yane. Ayet aroji. Allah yeku be nemune asimanu ard afrandine. Gava bu khuaze kareki bike be guman tenejere dibeje çe bebe ev jihema pere çe dibe. Hadis aroji. Haya ji imaneye. Jiboyem ji diroke agahdar bibin. Da warin em tev da lebne rendi diroke da iro çi qawmiye. 1394 Timur-e imparatore Moğolan Diyarbakır'a bajarek ji bajare Kurdistan'e işgal kir. 1837 Le Kanada'ya mafe dengdane ji reşikan rehat edayin. 1898 Yekem otomobil hate firotin. 1923 Jiber erişen İngilizan Şeyh Mahmud Berzenci û Şervanên Kurd neçarman ku bajarê Silêmaniyê terk bikin û herin navçeya Sûrdaşî ya li nêzîkî Silêmaniyê. 1924 Li Yunanistanê komarî hate îlankirin. 1944 İngilizan bajarê Berlînê bombebaran kirin. 1957 Yekîtiya Ewropayê hate damezrandin. 1998 De encama bager û bahoza ku li Hindistanê rabûde 205 kes mirin û zêdetirî 3000 kes jî birîndar bûn. 1999 Piştî talîmata sekreterê giştî yê NATO-yê li ser Yugoslavyayê êrişa hewayî dest pê kir. 2004 Piştî ku Şeyh Ahmed Yasîn ji teref Siyonistan ve hat şehîdkirin re Abdulaziz Rantisî wek lîderê Hamasê hat hilbijartin. 2015 Li Fransa'yı bala fırket xwarî. De encama bu yeri de 105 kes mirin. Hat diyar kirin pilotê balafirê bizanebûn balafirê daye erdi.